Bi rastî jî gelek astengayî tê de hebûn, gelek zehmetî tê de hebûn, gelek tecawuzatê emnî ser heqê miletê Kurd de dibûn. Heta yekî elemek hildaba digihaba dehma û firsan yan wa Mexmûriyê Tirbespiyê elemê me dikişandin, xeber dikirine Kurda, îhana Kurda dikirin. Yanî ji hemû newahiya ve yanî. Newroz pîroz be li gelê Kurd û Kurdistanê. Newroza aştî û azadiyê bê Newroza 22 a sala 2022. Di wextê nîzamê de cudayek bû û di berî nîzamê jî belkî tê bîra min di salê 65 66 a wan de di koxa de bû, di xaniyê teng de bû. Dewlet haris didanîn pêşiya gunda ka dewlet wê werê anîna. Wî şaxê dewleta me şerta kirî bihatana wî newro wî timama jî bigirê yanî. Lê niha serbest û azad e û baş e. Newroza xwe di kadîna de, di ber çema, di şevê tarî de dikirin, li ber çira dikirin ji bo kes bi wan nehesê û kes wan nebînê û xaseten rejêm û te'dariya hingî ku li miletê me dikir. Ê me jî Wek ez muwalidê 72 û 72 me me û hevalê me û dostê me di rojên ku em diçûne dibistana de men'a me ji roja Newrozê nedikirin digot çê nabê divê hûn werine dewamê jî bes di hingî de jî ji serê salê ve partiyên siyasî komê xwe hazir dikirin û alîkarî ji bo vê roja dikirin ew jî hemû bi dizî bû li ber çema bû li gunda bû.